Qîza Fetila Begê û Hesenî û Kurdmal Milazgirî jina Qîza Fetila Begê û jina Feyatê Milî bû. Ez ve tê de serwextî mîna ajansê. Mêr top kirin bin eskeriyê Ûris kete nava zinzara bê erzî kir. Du kurê Gulê ji Feyat hebûn, yekî du salî, yekî sê salî. Gulê ji her zarê xwe kire xênî, derî ser da kilît kir, çû gişte mala bavê xwe. Ew her zarê wê kurî serê xwe dane ser hev û birçîbûna li ber kopê tendûrê her jî nêz da mirin. Ya Rebî tu tu kesî birçîbûnê terbiye nekî, mêrkê bisilman qismî ji mala wî ji mêvanê wî zarê wî nekî şermê. Wellahî evana bûne jî rast e jî. Çûyîşe mala bavê xwe yekî xelkê deşta Bişêriyê Remoyê Qeregêçî hatibû mêvanê bavê Gulê mala Fetila Begê li Dugnugê. Got eva çî te? Got qîza min e. Got te daye mêr? Got belê min daye mêr, mêrê hatiye kuştinê bîye. Hal mudir mêrik hêl eskerî ye, Gulê ji hezarek tîre xênî hiştiye hatiye heft kurê nêza mirinê. Remo got canim. Îro seferberî ke xela ye, dê ewladê xwe da wêje deboyê nan sê zêr e. Tu ku gulê bidîm ez ê du bar ceh bidime te. Bavê gulê ji bo na du bar genim du du ceh. Xêr ku wela germê tund hema du bar ceh. Fetila Begê jina Featê Milî diya hergeda qîzayî bû gulê. Girt da Remoyê Qeregêşî bi du bar ceh. Kê bir? Remo, bira deşta Siwêrekê li Bişîriyê. Em wer ji mêrê gulê ewil xeber di bavê her gelan. Feyatê Milî, tezkera xwe sand hate mala xwe, kincê xwe sivîlê li xwe kir, xwe nêrî derê kilîtkirî ye. Lê xist derê şikêna kete hundir, nêrî heft zarê wî yek du salî yek sê salî. Serê xwe dane ser hev ber ku pê tendûrê herî ji nêza mirinê. Ceger zor e, giriya çû mala xezûrê xwe. Got Fetila Beg, tu kurê Sofî Paşa yî, şerîet şermê naxwaze. Xezûrê Meriya her dewsa bavê Meriya ye. Ka kulfeta? Lew got jina tata belkî Tirk revî çû bişîrî. Kê bir got Remo. Bihar e, peya çû seriya koça sekinî. Bêrî guleya jina wî xemilandiye, kofî kitan alkî xar kiriye, darek desta da bi Remo re koçê dajo tê. Ewî jî mêrê xwe nas kir, ewî jina xwe nas kir. Gulê got, Wellahî ne dêrî kilamekê ji mêrê xwe re bêjim. Herkê min qebûl bike ez ê herim bigihîjim wî. Ez min cem mêrê xwe yê ewil. Min qebûl neke Remo ez birime. Benda Gulê dibê yek feya dibêje. Benda ewil Gulê ya şatir re bêje. Ew çû emrê Xwedê şeq bilbilî kerem ew ê bêje. Wa ey. Li lê lê ha. Gulê giriya got feyato ez gulêm gula ser kevirim ez zîva serê min im Qîza Fetê Hesenî me jina te heft sala me min tunda kir wî Remoyê Qeregêçî bir çûn malcîgê du barcel xwe mar kirin. Tu pirsî yê ro min pirsî nal cem re mû sekinêm li wa ho xwe eva gulê bû. Feya giriya e gulê erê gulê e bihare te mala xwe bar kiriye bi giranî. Ew çi tu cîgera malî xirab û te hediz da erê xwe mirdî wa era tanî. Te destê xwe na bikê xwe re ne wa erê te mal li şew da ev wî devî wî zimwarî xwe. Gulê giriya got feya to qir û felekê çira li me ha kir. Macirî li me peyda kir xelayî me ra kir. Wurista Mûsa me taro va kir. Ez ji hermet û miriya erê vê nedî min kire xînê pişta xwe pê va kir. Ew ê birçîbûnê hezarê te ber çavê tu qurşî çarperakê û her. Herkê tu qebûl bikî ez rem û rema elê naekim. Tejî guliyê xwe vê naekim. Sefera û li ro mê tu gilî gazinê can û camê ro naekim. Tu qebûl bikê destê xwe desta naekim li wa û xwe. Peyamgiriya golê êlê gulê ê biha ere mereş xweş e farqîn berda. Dilê min biya ê meskenê kula ere derda. Bay zem hatira pêşa ko û çêk berda. Te vî zimanî co te kurê min destê xwe derda. Heta her kurê wan ez bîram tu wexta min tu ma nekirî. Beşa siwêrê gê li ber vî girî. Hera bala xwe vê gule kavikê heyva her gela jê vekirî û e. Feya ser zina ele sekinî gulê elê gulê. Berna welatê serhedê gulê. Kehêla mala Dayikê Gulê, orda me Hesena Gulê, qîza Fetila Begê bê eslî xwe re kirê, hez kurê xwe kirê xêrê pişta xwe pê ve kirê. Remo bir çû du barzel xwe mar kirê, Fehad gulek berdayê heyva her gela jê vekirê ho e wa e.